Bismillahirrahmanirrahim. Yani insana bir teknoloji heye, televizyon heye, internet heye. Xelqê ku me wan nedîtiye jî em bixêra televîzyonê teknolojiye wan nas dikin. Em başbakanê dewleta xwe jî nas dikin, dewletê xerîb jî nas dikin, dewletê ku li wîya li dinyayê jî em wan nas dikin şeklê wan sîma wan. Ji ber ku televîzyonê derxistiye behsa memleketê wan kiriye ya ew hatiye dewleta ve derê ya meçûna wan dere em nas dikin. Îca zamanê berê wan tişta tune bûne. Padişah hebûne, xelkê padişah naz nekiriye. Padişah li ciyê xwe bûye, deka mesela dewlet mezin e. Nedîtine pirê miletê wan nedîtiye. Îca carcana padişaha cilê kevn li xwe kirine ku dibin tebdîlî qiyafet û hewk da wezîra jî cilê kevn li wan kirine dana dora xwe nav miletê geriyane. Nava miletê geriyane gotine ka hal û ehvalê miletê çi ye, di heqê padişah da çi xeber din vesaire. İca tabi carkî jî padişah ser xwe tebdîlî qiyafet dike, dibe ji wezîrê xwe re dibe şikam derin, li soqaqa bigerin, çarşiyê bigerin, gelo xwediyê keşf û kerameta hene tinin. Şikal memleketê me li vî bajarê me weliyê xweda hene tinin, mer li weliya bigerin. Diçin dikana yekî ku qumaş difroşe, malê metrê difroşe, selam aleyküm, aleyküm selam, dibe hûn bixêr hatin vesaire. Dibe paşa dibe şika at wî malê bîna xwarê, tîna xwarê vetkin dibe wele viya na awya bîne, vetkin dibe viya na awya bîne, vetkin dibe na awya bîne, ajya bîne vesaire. Wî pir li hev dibin tînin, a dibe ji viya 10 metre bibire, dibe ji viya 5 metre bibire, ji viya 7 metre bibire. Vesaire ji vî hewqa metre bibire filan, viya jî dibire bîna fire. O dibe bipêçe, dibe hesabke çiqa pere dike, dibe hewqa paşam hewqa pere dike, yani nabe paşam pardon, dibe hewqa pere dike. Paşa dibe wela bira ku ez nasînim, dibe em dev jî veda nasîn. Bêt nasînî. Xwedê dikanê qet xwe naxedîne, qet xwe aciz nake, dibe nasînî ser serê min, ser çayê min. Malê xwe ku biriye jî metre kiriye jî pêçe adatine bidir. Paşa wezîr ji wê dikanê dertên. Ji wê dikanê dertên diçin dinêrin wayê zilamekî darekî pêraye, li ber zebeşa ye, zebeşa difroşe. Paşa diçe radike zebeşekî ava dike, dibe şika zebeşî çawa tedî berê mer digo şika deng xweşê tê jena de ber goyê xwe. Wî datîne yekê dinê radike wiha dike, wî jî datîne yekê dinê radike wiha dike, ma viya xwediyê zebeşa tê berê disekine dibe hey! Te zebeşa dikirî bikire dibe, te zebeşêm tev xera kir dibe. Wallahi ez ê vî darî serê texim. Nebe ez paşa me ha. O bîna min ji weka qumaşî firenîne dibe, te malê qumaşî tev lev xiste, ser û binê ev kir dibe, te qumaşî wî jî nekir dibe. Dikirî zebeş bikire, nekirî dibe here ez ê texim dibe. Paşa parî ditirse, li radike zebeşkî, dibe viya çiqaşe dibe hewqaşe pirê mêrek didêkê dertê. Dertê tên dîsa diçin ba mala ba dikana qumaşçî. Selam aleyküm, aleyküm selam. Dîsa mêrkî qumaşçî dibe û ser çavar hatine falan, paşa dibe wele matine dibe wan malê ku te biriye, me da birinê dibe em ê bisînin, dibe tamam. Çiqa dikir hewqa pere dikir. Paşa perê wî didêkê, paşa wê derê, qumaşçî dibe paşayêm te ser çavar hatî dibe. Te ser sera rahatî dibe. Dibe min süreklî dua dikir, damlî dua dikir, min digo ya Rabbi hema rokî paşa were dikana min, hema tişkî ji me bikire dibe. İca dibe te hatî dikana min, dibe miştera hürmet kir, te tişkî nekirî ez berketim dibe. Nekir ji bo ez vî perîka min dixwaz tişkî tu ji me bikirî, bereketa te têkeve dikana min. İca dibe tu çûyî tekrar te hatî te ji min kirî dibe, ez bû xweyê wê şerefê jî dibe. Mala te ava be paşa min dibe, te ser serê min, o ser çavê min rahatî dibe paşa min dibe. Dibe êveka me çend hebêtî jî dibe li vê derê hene ha. Ez hem dibe tu ji bo çi digarî dibe hene dibe. Hene paşa min serbest ve dibe hene, heta dinya ava be jî hene. Îca gelî insana weliyê xweda pirin em wan naz nakin, em wan nabînin. Ti carî em nebêjin, belkî Xwedayê Teala
باران بخيرا وليا دشينه ها بلكي إيشي مال هفتين بخيرا ولياتنا دعاء وان قبولتك أم جوليا دائما دعاء بخوازن وانتبه من الخير وخشيدا وانتمام أماتي خدابن